Niha jî xanim Selma Silêman serkirde di Partiya Yekîtî ya Demokrata Kurdistanê de mêvana min e. Da ku bêhtir li ser vê mijarê em biaxivin. Xanim Selma dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te. Sedem çi ye ku ciwan, malbatên Kurd dev ji mal û milkên xwe berdidin li bajarê Qamişlo, li Amûdê, li Dêrikê, li Kobanê û berê xwe didin welatên din? Sedem çi ne gelo? Di heremê me de koçberiyek pêlek koçberiyê yî mezin dîsa wek dibê de rû dayê. Sedemê wê jî gelek sedem in. Ji bêlî berê sedema a rewşa a jiyana xelkê yî zehmetî lê tê derbas dibin, rewşa aborî, rewşa xwendinê yî zehmet. Ez ji te re bêjim ev leşkeriya neçarî a ku xort xorta dibin eskeriyê ji ber wê direvin. Bi dû de jî ev gef û tehdîdê Tirkî bi ser dihatin dema ku tehdîd dikirin heremê me û bajarê me yê Kurdî bi derbasbûna wan evana bi ser de zêde hat wek metirsiyek gelkî mezin bi rastî cê mixabiniyê îro ev koçberiya ya ev xortana xelk wek we jî anî ziman gi malê xwe milkê xwe erdê xwe bi nirxê erzan jî difiroşin bes gi zarokê xwe derxin Ji vê jiyanê xelas kin ew bi nerîna wan ev jiyanek mirin e li vê de xwe davêjin mirinê da belkî gi van riyê qaçax ew xelas bibin. Belê. Baş e xanim Selma, tu li bajarê Qamişlo dimînî. Niha rewş li wê derê bi giştî çi ye? Rewşa ewlehî, aborî, xizmetguzarî, sedemên sereke yên ku yanî ciwan dema ku derdikevin, malbat dema ku derdikevin, Sedemên ku bi dihêlin ku ew malbat derkevin, mal û milkên xwe bi erzanî bifirşin wek ku te amaje pê kiriye. Sedem çi ne? Çi dibêjin malbat û ciwanên ku derdikevin? Bi rastî wek min niha jî got û we jî hinkî anî ziman, yanî ev kesê mabûn jî bi hêvî bûn bi rastî. Yanî got derketman berî niha wê ew jî derketman wek ê berî xwe. Bi hêvî bûn gi bimînin li ser xaka xwe, gi xwendinek hebe, gi ro bi ro rewş baştir bibe, bi hêvî bûn gi baştir bibe. Lê ev hêviyana bi rastî qut bûn. Îro ev desthilata li ser erdê nikarîbû vê rewşê bi rastî baş bike, nikarîbû tişkî ji vî xelkê mayî re rû bide. Yanî gi bêtir jî wek min ji te re got piştî ev tehdîdê Tirkî dihatin îro Metirsî ev ciwanana dixwazin xwe xelas bikin hem ji eskeriya neçar hem xwendin tune hem rewşa zehmet yanî heta derfetê kar yanî derfetê kar tune ne ê ku bixwazin bişixulî jî kar jî tune ye. Rewşa ez ez bêjim aborî ro bi ro ev dolaraya niha giyayî çar û nîva evaya ev gişt bandora xwe dike li ser Kesê li vê de. Yanî bêtir wek min got bêhêvîtî. A herî mezin bêhêvîtî. Yanî ew dibêjin roja bê wê xerabtir bi ji îro. Belê. Baş e xanim Selma, çareserî çi ye? Heta ku ev pêl were rawestandin û Rojavayê Kurdistanê bajarên mane ji Kurdan vala nebin. Divê çi were kirin? Bi rastî niha em bêjin çi dihat xwestin berî niha heya giya vê astê jî dîsa eynê wê yî. Yanî ev kesê evê heremê birê bi dibe yekser ji wan tê xwestin ge em bêjin xidmetguzarî yanî ana ez ji te re nimûnakê bêjim bajarê Hesekê 16 heya 17 roja carekê av tê. Wê çi hêviyê xelkê wê çi wek dibê xelk çi hêvî li cem wan hebin ge jiyanek xweş bi di rojê bê de. Ez ji te re bêjim xwendin Ev xortana meselen dirin vê eskeriyê bi zorê, ne bi qenaet û ne bi baweriyê xwe. Wextê eva ev tiştana bên rahiştin, piçekî xelk wê hêvî li cem wan çêbibe. Devê ji em bêjin ev tehdîdê tirkî jî, tehdîdê tirkî ew jî bandora xwe dikin bi rastî. Gi rewş aloz dibe bêtir. Xidmetwîzarî jî ne baş e bi rastî. Îro bajarê me, herêmê me giş bê kehrebe ne, bê av in, xelk muanatek gelekî dibînin bi rastî. Baş e. Tevlî wilo jî, tevlî wilo jî xelkê yanî dişta dixwazim bêjim yanî muana a rewşê a xizmetguzarî a aborî hebû lê a ewlehî ji hemî muhimtir e. Yanî wextê ew peyda bibe ev deverê me ev metirsî li ser bê rahiştin wê ez bêjim wê bê guhertin ne wek niha wê ev metirsî û ev koçberiya ev xelk gi wek dibê xwe li van sînora dixin xwe li mirinê dixin zarokê xwe didin kuştin fîsebîl derkevin wê kêm bûba bi rastî. Baş e eger rewş wiha berdewam kir, pêşeroj wê çawa be? Wê encamên vê diyardeya metirsîdar wê çi bin? Belê, bi rastî îro roja îro herêma me dikaribe îro hebûna me wek Kurd di metirsiyê de yanî niha ketî metirsiyê de. Îro em bajarê xwe di ê herî em em netewa herî sereke bûn a hejmara bilind îro em tê di ê kêm in. Ez vê ya ji te rastî bêjim li ser erdê me. Îro em hebûna me di metirsiyê de yî. Îro ev Kesê gerek yanî kesê li vir bi rê ve birba berî her tiştî îro ez ez karim biparêzim vê hebûnê li pêşiya her tiştî ye. Pêşiya xizmetwîzariyê jî û pêşiya ez ji te re bêjim yanî her tiştî bû. Ji ber ge hebûn nema ma ez ê cehda û resîfa û ji bo kê bînim heger miletê kurd ser xaka xwe nema. Di nerîna te de çi siyasetek hate meşandin heta ku qonax gihişte vê astê? Bi rastî siyasetek gelkî me muamera gelkî mezin û siyasetek gelkî xerab û mumenhec bû û hat kirin ji aliyê dijminê miletê Kurd ve û heta giya vê astê û îro bajarê me vala bûn mixabin îro miletê me ser xaka xwe giş bi çola ketin giş bi welata ketin Nehiştin ev milet îro ev milet daya sibe wek em bêjin îhsaîk çêbibe miletê me hejmara me nema îro em nema em dibêjin bajarê me yî kurdî em em erdê me yî xaka me yî em îro em giş ji derve ne kî mayî yanî çi mala heyê pîrekek mayî ew îxtiyarek mayî xort bêtir jî bêtir ev hêla koçberiyê xort dirin yanî gi xort neman ser xaka xwe sibe ev îxtiyarê manî jî bera çend salî dî yanî bimînin miletê me yî kurd ser erda xwe nema bi rastî rewş ber û xerabûyînê tire. Baş e. Careke din ez ê vê pirsê bikim xanim Selma. Çareserî çi ye? Tevgera Kurdî, ENKS'ê divê çi bike heta ku rê li vê pêlê bigire? Tu jî wekû serkirdeyeke Kurd di partiyeke sereke di ENKS'ê de yî. Belê. Rastî ez ê ji te re bi zelalî bêjim. Wextê dema em dibêjin ev rewşa xerab yanî Bêhêvîtiya milet ji ser hemû asta yanî ser asta tevgera kurdî jî yanî evî miletî didît inu vê tevgerê nikarîbû tişkî nikarîbû miletê biparizê û wê bi xwe girêde ji her kesî tê xwestin û bêtir jî tevgera kurdî îro hemû hewlê xwe bide yanî îro eger em me dît belkî ji duh de ev yekîtiya çêbû ji her du partiyên siyasî kurdî rojhilata Kurdistanê çiqa hêviyê xelkê bilind kirin çiqa hişt ev xelk Moralê wê nî netewî bilind bibe. Bihêl heta ki zehmetî jî hebe ew wê zehmetiyê daqurtîne. Em her û her ez dibêjim çareserî, çareserî gi em em li xwe vegerên, em li siyaseta xwe em karibin em bigihên wê rêya gi em bigihên yekîtîkê, yekîtiya helwesta kurdî. Tenê yekîtiya helwesta kurdî me xurt dike û û perçebûna me me zeîf dike. Bi rastî îro va em dibînin Va Tirkî ev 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 çend roj in meselen Tirkî hewl hene ji Îranê ji Rûsyayê hevkirinekê bike di navbêna wan de. Em bêjin sibe kaxeta destê Tirkî de muaredeyî û îtîlafê ya dijî di aliyê nîzama Sûrî de mesela PKK'yê û hebûna ayê li vir de heger hevkirinek çêbû em ê ka em ê wek encûmen meselen di hundirê îtîlafê de çi helwesta me ye. Ez dibêjim êm ez dibêjim dîsa jî muarada erebî wek vê dawê hat xuyanê kirin jî û helwestê wê jî ji aliyê doza me yî kurdî ne zelal yanî li her tiştî li hev nekin ez dibêm belkî wê li ser doza me ew û dijminê me wê li hev bikin. Belê. Yanî divê em xweş em jî wek encûmen li vê yekê jî vegerin em xweşik li siyaseta xwe vegerin em nas bikin ya pêşî bercewendiyê doza miletê me di ku de ye em li ser wê kar bikin. Ew bercewendî li kur in em li ser wê kar bikin. Bi rastî em li xwe vegerin. Gelek spas ji bo xanim Selma Silêman serkirde di Partiya Yekîtiya Demokrata Kurdistanê de gelek spas li ser beşdarbûna te.